Bazarê birincê Kurdî ye li Akrê. Berî hatina heyva Remezana pîroz û ta nûke, bazarekî germ û gur diyar e her çend ku birincê Kurdî yê Akrê berdewam bihayê wê ber bi giranbûnê ve diçît. Lê ji ber tamxweşiya wê kiryarekê zêde heye. Birincê Kurdî tama xwe wa hey. Li hemû rûyê çi yanî îstîfade ziyattir wa hey. Bi xweş lêre li pêş mirovî li aş çêketin. Yanî tam û çîjeke ciyawazî wa hey. Li bi zorî şeşmancî ez bi xwe wekî hawlatiyek şeşmancî zortir bi kar tînim. Çunke tama wê xweştir e û gelek ferq qeteke birincê dîke. Zêdetirî hemî cure birincekê xomaliyê Akrê xwast li ser yê şeş heyvî heye ku di niha de êk kîlo bi 3500 dînare ye. Ev xwe birincê kurdî Akrê pênc cor in. Şeş meyî kîloyê hey 3000 heta sê û nîv a. Dîv da bînte pênc meyî, pênc meyî sê kêm rub'ek heta 3000 a. Sed rîşeyê ev ê bûndar 3000 heta sê û nîv a ye. Birincê tehalifî ji du kêm rub'eka ye heta 2000 a û birincê sê meyîşê hey kîlo du û nîv a. Bi sedan ten birincê Akrê li vî bazarî de di demê çend rojan de hatiye hinartin bo parêzgehên herêmê. Rewşa birincê Kurdî haliyen Remezana rewşa birinci birincî giran e. Sehrê birincê giran in. Giran e. Bes wek bazar bazara wî baş e. Birinc serfe bît. Haliyen birinc serfe bît. Sebeb birincê Kurdî xoş e. Birincê Kurdî wî çiyê hikûmetê niye wî çiyê erebî niye. Birincê Kurdî xwastî weles e. Mişterî me wê hene li Duhok, li Hevlêr, li Suleymanî petena me li bo hinêrî. Serfe bît lê wê dê mişteriyê wê dê tên û li daxilî Akrêş mişterî zor e. Li gorî amaran sala derbasbûyî zêdetirî 11,000 dûnemên birincî li Akrê hatibûne çandin ku li ser astê Herêma Kurdistanê di pileya êkê de ye. Serbarê ku birincê Kurdî li nav xwe xwasteka zor li ser e û bo hemû parêzgehên herêmê dihête hinartin. Ji ber tamxweşiya wê jî di ev sala de bi dehan ten ev birincê Akrê hatiye hinartin bo welatên Ewropî û di niha de xwast li wan welatan zortir bûye. Dilbirîn Gazî Kurdsat News, Akrê.